Hevpeymaniya navdewletî bi serokatiya Amerîka dibêje ku hêzên hevpeymaniya navdewletî wê li Sûriyê bimînin. Ta ku pêşketin di danostandinên Cinêfê de çê bibe. Rayan dîlon berdevkê fermiyê hevpeymaniya navdewletî di kongerekî rojnamevanî de bersiva pirsyara dema vekişana hêzên Amerîka ji Sûriyê da û ragihand ku hêzên Amerîka wê li Sûriyê bimînin ta ku pêşveçûn di proseya siyasî ya Cinêfê de çê bibe. Herwiha dîlon got ku hevpeymaniya navdewletî tu proseyên vekişana hêzên Rûsîyên li Sûriyê belavin nabîne. Berdevkê fermiyê hevpeymaniya navdewletî eşkere kir ku sedan teroristên Daişê gehiştine navçeyên başorê Şama paytexta Sûriyê, ew jî dibin çavdêriya hêzên rejîma Sûriyê de. Dîlon got jî ku rêxistina teroristiya Daişê bêhtira navçeyên dibin kontrola xwe de ji dest dane û plana rejîma Esed waye ku teroristên Daişê ji bo navçeya Wadî Furat veguhêze. Da ku wan ji bo meremên xwe bi kar bîne. û daxuyaniyê ku lêdwanên Rûsya derbarê ji navbirina Daişê bi yekcarî dûrin ji rastiyê û sîstemê berevanîkirinê yê Sûriyê û Rûsyayê lawazin. Ji aliyê xwe ve jmarek berpirsyarên Amerîka ragihand ku artêşa rejîma Sûriyê lawaz e û nikare esayîş û aramiya Sûriyê biparêze. Ev lawazbûna artêşa rejîma Sûriyê derfete ji bo teroristên rêxistina terorîstiya Daişê peyda dike. Da ku dubare xwerêk bixin û bi taybetî eger tu çareseriyek siyasî ji bo Sûriyê neyê kirin. Ji aliyê xwe ve berdevkê civata ewlahiya neteweyî ya bi ser koşka spiya Amerîka ve got ku ragihandina ji navbera yekcarî Daişê ji aliyê Rûsyê ve hin bilezbûn têde bû. Ev biryara bilez wê bibe sedema bihêzbûna tîror û tundreweyî.